Demê xweş temaşevanên hêja bi beşek nû ji bernameya Derdor dîsa em li pêşberî we ne. Îro me berê xwe da navçeya Farqînê li pişt me wek ku tê xuyakirin serê girekî de gundek heye navê wî gundî jî Sextê ye. Em ê îro bi hev re li gundê Sextê bigerin. Kerem kin bernameya me dest pê dike. Merhaba şere. Ser çavê re hatine. Ser û çav neşî. Çavê xalo. Hatine bira zarê we û rihê we sax be. Bira partiya me sax be. Bira xelqê Kurd sax be. Xwedê Teala me baş erî bike înşellah. Rebbê alemê stiyê zalima bişkêne. Ewle mê vê. Malî ava navê te bixêr? Navê min Hecî Şakir. Xalê Hecî Şakir, em hatine îro li gundê we digerin. Rojeke xweş e, rojeke payîzê ye lê wek hewa biharê heye, xweş e. Te jî xwe daye ber tavê. Tu çi dikî, tu çi nakî? Ev tu jî zemanê xwe de me pir kiriye. Me şixirê kiriye, gêle kiriye, paleyî kiriye, me her tişt me kiriye. Hema îro va 20 30 sal e wala awa karê me we rûniştandî vezelandî me. Wala bi dest her kesî nak bi dest her kesî nakeve xalo. Wala bi destê min dikeve elhamdulillah. Wala bi destê min ketiye zarok gihîştine min. Kêf kêfa te ye. Wala ez nakim tu îşî na ez û Zar zarokê te li vir in li cem te ne? Wala sê heva nûvesta xwe jî qedandiye ewsa qurmayî mane. Erê wala. Pirsgirêka vî welatî ye. Wala pirsgirêka vî welatî Xwedê heqê ve nêle. Berî me ji xwe 40 qazanc dixin ez derfê didim filan kes qazanc kiriye. Kurmanc dadine paş Tirka dine pê rişwet didin oğlu ev e. Mixabin tu çê çar sala şeş sala dixwîne paşê bi ser bi ser de na na tenê qala zangehê dikim bi ser de dikeve ezmûnê de ezmûnê jî derbas bibe dîsa jî tu kar nabînî. Nadik ew nade heqaret û zilm e. Ha torbe arva miriye 300 milyon tene kanun miriye çar la Xwedê ji heqê te bê der. Ha Rebbê alemê ji heqê te bê derê siyê te o zargê te bişkê. Ha xêrê ma zarga nevînî. Nifirê Kurda çi orijînal xweş. Walla Kurd walla nifirê me ev in. Zalim e. Meriv ji heqê zaliman nayê de. Min got rokê min got min got hindik jê re dihat hingî nifira kir. Yekî got 30 milyar Nifira lê dike 40 50 milyarî jêr diat dike digo. Hev dernakeve qey. Na êwan zêde ne jê. Ma tişt ma ne heqî heye ne heqî heye. Divê Xwedê bibîne vê ya. Ê Xwedê welê vê zilmê çavî ra derxe. De kandîl kurê derxist. De piştî ku me nedît em çi. Na na em ê bibînin em ê bibînin wela qeweta Xwedê em ê bibînin. De Xwedê dengê te bike. Rebbê alemê stî bişkêne pir nema qewlî. Rebbê alemê Heqê me jê re nayêle. Hewqa feqîr û hêsîr hene, meriv heye vêga nikare nan kî bikire. He? Nê ka meriv ça bike Xwedê nêle. Îca tu çima tenê yî? Derdora te, civata te tune ye, heval mevalê te tune ne? Hevalê min hene, gundî çi tenê weka me extiyar. Ha bibore, bibore. Yê ku mane giş bi kare mijûl in, ê te tu valayê, te ji te re dixew. Qona ez tu îşî nakim. Ê te ji te re diqede ne, ji loma tu tenê yî. Min re diqede elhemd ji Xwedê re. Baş e, baş e. Zarok Stenbolê ne, dihe yek ji li eskeriyê ye, yek ji vêga li ba min e, keçik jî vêga li Stenbolê çiye wela va meha wê zêde qediye, dixebite. Wê were îca têkeve odê serê sê heyayê va qazanc nekiriye. Ew ê dîsa ji ew kara xwe hazir bike. Malî ava. Spas. Ser serê min hatine. Xwedê xêra we mezin ke Rebbê alemê ritba we zêde ke. Spas Malî. Xwedê jî olba însana jî. Merhaba ji we re qewet bê. Ser çawa hûn çawan in baş ê? Baş im spas. Tu çawa yî? Xwedê bira ez baş im Xwedê birakê te bêle hûn baş Navê te bi xêr? Navê min Qedriya. Xaka Qedriya ez bawerim hûn kom bûne hûn ê tenûrê dadin. Erê wele me Pêşî dora kê ji wê pêşî kê nanê xwe lê? Ez ê nanê xwe lêxim, ez şevaqê rabûme, me hevîr kiriye, ez davêm tendûrê, nanê xwe lêxim, herim mala xwe. Şevaqê saet çenda rabûy? Wele ez şeşa da rabûme. Wela tu jê hatî. E wele, ya hûn baş in. Wele saxiya carê tika piçikî vir de were ji bin ji bin ji ber siya dar derkeve. Îca te te tê nanê xwe çêkê tê piştî wê çi bikê? Îro tê roja xwe bi çi derbas bikê? Ez ê firaqê xwe bişom, hindirê xwe bikim, ji tendûrê herim, hindirê xwe sipirge bikim, ji xwe re li mêja xwe yê nîvro bikin, ji xwe re dua bikin. Ne ew e. Wele zanim êdî. Em ê rûnê nanê xwe bixwin ûndê me. Li gund jiyan bi giştî çawa diçe, çawa diherike? Jiyan em karê xwe dikin, em diçin civatê hev. Tazîkî çêdibe em diçin mala wan fatiha dixwînin, tên û min dibin serê we sax be. Ê wele ev em wisa dikin. Hûn civatê vedigirin? E welleh em vedigirin bê hev naqe. Civatê we çawa derbas bike? Hinekî behsa civatê xwe bikin. Wele bi ken û bi henek û bi xeberdan diqede. Erê welleh. Hûn bêtir mesela behsa çi dikin wexta hûn li hev dicivin? Behsa berê dikin, deka berê hebûn hebû, ew tune bû ana tişt dihat vezile bûye, biha bûye û feqîr gune ne. Erê welleh. Tu dibê li gor niha berê baştir bû. Erê welleh berê me kêf dikir, xweş bû. Erê welleh. Ava emrê min çi 57 sal. Erê welleh. Tu hîn ciwanî hat li ser xwe maşallah. Wala şükür wala. Bêne zerbê. Ez sê çar ciya jî emeliyat kirîne. Derbasî bê. Tişta razî be. Tu niha baş e ma ne? De baş im îdare me. Ê baş e. Zarok marok hene derdora te yan tu tenê? Na welleh ez tenê me. Tev çûne Stenbolê. Bira. Ez ê jî herim. Tu jî biçe? Ez ê jî herim. Tu jî terka terka van dira bikê? Na. Zermbalî zarokê xwe dîsa werim. Ha te serîkê biçe werê. Serîkê herim mehekê mînim ez ê werim. Tu berê jî çûye yan? Ez sê çar cara çûmê. Erê welleh. Çawa mesela jiyana wê derê çawa ye tu diecibênî? Min li wir nayê se bira min li gund tê. Gund xweş e meriv dertê xeber dide wê derê kes kesî nas nake. Kes naçe balî kesî. E welleh. Her kes ji xwe re ye li bajara. Re çin dikanê xwe tên êvarê çin û wî serê sibê çin êvarê tên malika xwe. Erê welleh. Ê baş e xaltî gelek spas mala te ava qewet pêş te re. Em te negirin tu tu li benda tenûrê. Li ber tendûrê me Xwedê qewet pêş te re. Ser çavê min re hatin. Merhaba ji te re. Başım. Tu baş î? Navê te çi ye? Şeyma. Şeyma tu çend sal î? Üç. Ma qey ev sisê ye? He, ev ne yek e? Yek. Yek. Pênc salî ye. Kete pêncê xwe. Pênc ew qas ha biner ev pênc e. Yek, du, do, sisê, çar, pênc tu ew qas sal kirine. Erê. He, erê. Tu baş î? Baş. Tu çi bikê niha tu bi diya xwe re biçê tenûrê? Tu ji zanê nan çêbikî? Bi rastî? Hew tu çi jê hatî keçê? Tu strana jî zanê Şeyma? Lê kayekê bêje ji min re. Bizim çi? Stranekê bêje. Reşê. Erê. Reşê. Dengê xwe berde, dengê xwe bilind bike. Reşê. Hecrû. Adem nana. Çi hatin? Nana kes natiye natiye. Tu li benda kê yî qey? Kî yê werê? Bûkê. Bûkê? Allah Allah bûk tê gund qey îro. Ê hadê ka stranê bêje, reşê bêje ji me re. Reşê bizî derma me. Ew qas bû. Ay spas dikim. Em gelek spas dikim malî ava qewet be ji we re. Çavê min ser serê min teşekkür dikim ser çava re hatine. Çawa ne baş in? Ka ez bike ez werim cem kê ji ka ez werim cem te pêşî xaltî. Qewet be ji te re. Xwedê ji te razî be. Çawa yî baş? Baş ba qurbana wê baş in. Spas malî ava herebî. Ez bawer im hûn hatine danûstandinê dikin. Erê lê. Navê te bi xêr? Navê Sebriya. Xelika Sebriya. Zanê em jî hatine li gundê we digerin wisa em rasta we hatin. Dîmenek xweş bû. Me gum halê we bipirsin. Te çi standiye? Wela zevzeve. Te firingî standin wekî din çi heye, wekî din çi tê firot? Her tişt. Hûn her tiştê xwe ji vir distînin? E wele. Heftê çend cara tê? Wele ama kingê qîma wî were wî were. Li gor kêfa xwe tê. E wele. Ê baş e. Ê tu çi dikî wekî dî tu baş î? Wele baş im. De wele. Tên tên ha tên ha çi bikê? Îşê gunda ye. Îşê gunda ye. Mesela çi heye li gund? Çi kar heye? Rê rê heye û hundir heye û firaq hene û Her tişt heye. Erê jî heye çi bike yanî reben. Tişta heyî dibêje. Erê. Bijî. Ê baş e em zêde te negirin tu ana firingiye ji xwe re hilbijêrin biçin cem hevala te cîrana te yekî yên zanim ka bise. Ji te jî qewet bê. Ê ser çavê min re hatine. Çavê te nêşe ka ka berê xwe bide rojê wisa hinê. Başin wela elhemdulillah başiya we dibêjin ema biram. Em başin gelek spas hema wî jî baş. Halê we çi ye dirûm çi ye. Wilo kêf kêfa me ye em digerin ji xwe. Xwedê daha kêfê bide. Ê we jî spas. Navê te bi xêr? Navê Mexbûle. Çi? Mexbûle. Mexbûle. Xeltika Mexbûle tu çi distînî? Te çi stand? Em jî bacana distînin, meyve distînin. Ev e kam ê çi We ji xwe re li gund neçandibûn we ka amadekariya zivistanê tune? Ava me tinîne. Ez dibêm qey pirsgirêka avê heye li vî gundî. Îsal misala Xwedê bi tankêla ji Farqînê avê ji me re tînin. Ê çima wisa bû? Wela deka baran nate av tine. Bar milet perîşan bû wela. Dua bikin ku îsa baran bibare. Wela wisa ye. Ê wekî dî tu çi dikê rojê te çawa derbas? Ha rojê me wela hema îdare îdare ye. Wela em tenê ne kes ber destê me tine ne. Zarok çûne ku derê? Wela zarok Îstenbolê ne ez xwe re ew jî re. Ev gundî jî Stenbolî ne ez bawer im. Herê na na wisa ye. Tu jî diçê û tê? Wela can îcab ke em diçin îcab neke em naçin. Kêfa te ji wir re tê yan na? Xwedê kêfa min ji wir re nayê. Çima mesela kêfa te ji çi yê wir re nayê? Kêfa me ku ji wir re tê zarokê me li wir in ji zarokê me re tê. Wekî nêkayî çewra me li ser derî xweş dir. Ne wisa. Erê. Bêhna yekî seraxayekî derdikeve ne? Ê wele wisa ye. Li vê dê mirov xwe azad hîs dike. Li virê tu bol digerî ji xwe re nefes distînî hewa xweş e. Ew de giş beton e tu ne tiştekî dibînê ne kesekî dibînê. Wisa ye. Ê baş e spas qewet be ji te re. Ê ser çavê min oxira xêrê be emanetê Xwedê be. Keko qewet be ji te re. Hele ka piçekî vir de were piçekî vir de were. Tu çi difir tu çi difir. Programê we vê spesiyel kir e. Bira. Programê we pir xweş e. Spas malî ava. Memnûn dibin. Temaşevanê me derket keko. Ka piçekî piçekî xwe nêzî mîkrofonê bike qewet be ji te re car din. Ser çavar hatin. Navê te bi xêr? Navê Mihemed Can. Ez ji herêma Farqînê me û îşê zebze dikim ev 20 sal e. Ev tiştê ku tu difiroşê tu ji derve distînê yan jî tiştekî ku tu diçênê heye gelo yan na? Em diçin hala Batmanê em rokê royê carkê em çin halê. Em royê carkê çin halê yanî rokê rokê nar çin tînin din gunda din manava din dikana û pazara me jî vebîya Silîva. Pazar vebîya milet kêfa wan tê. Pazar nû vebû li Silîva qey? He. Li her cihê bû Silîva tune bû. Silîva vebîya kêfa miletê tê û milet mexdûr e yanî qurişkî kêm li ku be mişterî diçin wê derê. Jiyan pir biha bûye normal e ev ya jî. Eynî wisa ye wele pir biha bûye. Tu tu heta bi ku derê diçê mesela tu heftê çend roja derdikevê gunda yan jî bazarê tu heta bi ku derê diçê? Ez heftê rokî tenê têm vî gundî heftada bîr gun ez têm vira wekî ne li manavê difiroşim topta em di miletê bi wî newayên dîm dewam dikin. Ji ber ku tu heftê rojekê tê vê derê hûn bûne wek malbatê ez bawer im tu her kesî nas dike û her kes hev nas dike. Ve deh sal heye dora deh salî zêde ye ez têm vira. Heftada bîr gun pazara vira ye. Çawa ne? Ji te memnûn in yan jî tu ji wan memnûn î? Ez ji wan memnûn im. Hûn jî jê memnûn in? Em jî jê memnûn. Tişta biha difiroşe yan na? Wele normal e. Normal e. Ê baş e. Ê ji xwe heya vê derê tê hewce ye ku normal be ne wisa? Eynî wisa em ji hev memnûn in. Bi hev re em îdare dikin yanî tev jî gere mişterî jî û ê ku difiroşe jî ji hev re yanî îdarecî be. Ku bi hev re bimeşe vî îşî. Spas malî ava qewet be ji te re. Ser çava re hatin. Programa wan pir bermîş dikin. Tu jî ser çava hatî. Tu çawa yî? Baş e. Ka berê xwe bide rojê wisa berê xwe tu. Navê te bi xêr? Rawîa Beyazîd. Rabia Beyazê, tu çawa yî baş î? Wala nexweşim de. Çima xêr e derbasî bê? Piştam dê çawa 25 salê me tedawî dibû. 25 xêr e qey fitik heye ka piçikî vir de were. Wala fitik heye, serî dêşe, tansiyon heye, qelp heye. Neçe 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 tu çi Da kaç. Tu bir kelecanî bûye. Ê te çi bikê? Te niha çi bikê? Tu hatiye tu hatiye tişta bikire ji. Hatim tişta kam dihevin li vir. Tev reviyan çû Stenbol. Erê qîzene bû. Wek zarokê xwe giş şişan ne Stenbolê. E wala li wir in. Çi karî dikin zarok li wir? Ê wala da ka hink îşê xelkê hink îşê wan her yekê tişkî dikin. Herê. Diçin û tên yan qet wisa birîne ew ka xwe ji van. Ê ku karibin tên ê ku nikarin ji xwe li wir dimînin. Erê. Tu jî diçe û tê? Wala carkî çûme îsal divên were de ka heywan heye kes tune ez wî ne. Ew tu bi vî halê xwe tu bi vê pişta xwe ye seqet tu heywana jî dinêrê. Çi ye tu divê çi? Ez te ne çêtir. Çê bisekla. Xwe aciz neke, xwe aciz neke. Ez xwe pê re aciz dikim. Ne xerîb ew jî. Çi dike? Niha hûn hûn tên li vê derê hûn giş danûstandina xwe dikin. Hûn ev kom, hûn qet civata jî digirin ji xwe re? Erê erê em çin civata, em çin mala, em diçin diçin farqînê ji me re eşya gava tune ve tînin her tiştî em dikin. Civatê we çawa derbas dibin? Civata me xweş derbas dibin. Ev çi ye? Ev ez im, ez im, ez. Ev î? Ê baş e spas bi xatirê te. Ser çavê min qurbane. Hadi em biçin, em biçin ku? Hey kapsın. Ez ê bidizim ji te re. Tamam. Haydi biçin, haydi em biçin, haydi. Xalo merhaba ji te re. Merhaba ser çavan dayê. Ser çavê te ne ji çawa yî? Xwedê pêxember ji te razî ye, rehma Xwedê lê bavê we be, ser çavan ratin. Ser çavê te nêşin û yê te jî navê te bi xêr? Navê min Emer e. Xalê Emer, em îro hatine li gundê we digerin. Gotin xalê Emer tûrikê gund e. Gotin yê berê ye, kevirê giran e. Gotin biçin cem, ew ê gelek tişta ji we re bêjê. Wisa gotin. Hemû tiştê çi bêj bavo? Walla nizanim. Got hemû meselokê gund di berîka wî de ne. Walla kazê çi bêjim dayê? Kazê çi bêjim? Nizanim behsa gundê xwe bike, behsa xwe bike. Ê behsa xwe ez ê çi bikim? Em zarok gund hatin van dera wexta ku dawet hat kirin ya li civata rûdiniştin dengmêja kulam digot. Em ji xwe re li civatê rûdiniştin kulam digotin. Te jî digot? Walla min nedigot min wan godarî dikir weka Xwedê. Min negotiye ez ê çima bêjim min nedigot. Ez bêm qey dibêjî dibê xalê Emer dengbêje jî dibêjê. Wexta ku em zarok bûn me heltanî weke ji vê berîkê têxin vê berîkê kura me. Îja ana em extiyar bûne hiş name em nikar bêjin. Niza. Ez bêm niha hîn jî di tûrikê te de hene hinek tişt. Ana Xwedê zane dî tiştik tune. Ê ji bo gundê xwe tê çi bibêjê ji me re? Gundê çi? Gund gund gundê we. Gundekî çawa ye, çilo ye? Wala gundê me baş e. Gundê em tev yek in, tev baş in. Rayê me tev yek in. Rayê me muxalif naçin. Saeta we xweş. Xwedê pêxember ji we razî be. Wala yek yek rayekî di gundê me de muxalif naçe. Elhamdulillah em tev baş tev bervê hev in. Em tev gundî hev in, birayê hev in, biraxwê hev in. Xêr di nava me de tinin. Ê baş e xalo, ê de ka li tûrikê xwe veke stranekê ji me re bibêje ez bêm niha hinek di bîra te de hene. Em ê em ê herkê bê de ê ber derî merîka min bêje. Ê kerem ke. Ana xezana ê. Mîrmezam hayê, narînam hayê, çavreşam hayê, bezram hayê li min. Ez xezalim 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 xezala manê kursî şeq û şemala te narînê te bînmezê te çavreşê te birî qelemê. Derken te zar xweş Ah da da emrî kusî xezal ha Way li me Way xezala Way Xezal û xezala çavê xezaliyê Gela xweda reviya devê hevne li çêrê Guhê min li godariyê Piyê min li bazarê xezal Way li me xezala Way. Naze xezalim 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 Xezala çaya gero ha bidarim Ez ê şeve şeve dem rojê sebîna xuda dikalim Wayê li me wa dinalim Ez ê xezalim xezala çayê ha bidarim Ez ê avê dixwim 44 kaniya şev diterim lê dara tuma Gelo vê hewşanê xezal hay bînwezam hay narînam hay. Delale xezala xwe revana destekî nehçîvanê wî welatê me peyda bûne. Mere xezala dara sûte sûte mezê ere golê varto erdî şemele Silêmaniyê. Ere bazî dêhdînê va şewdê hare dilo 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 Gunewşîna karê xezalan welatê me direvin. Aha bira fermana fermana serê xezala ye nale fermana serê me Kurda ye. Pêşe dîla çi Ewropa ye ripît qebûl nekî ji Kurdê xayîn ra. Xifrot bi perayê bûne heva halê Tirka ye. Kula van xayîn heta dinya ava ve ji bîra nave ye. Xezal ha ev narînam ha ev ev mîrmezam ha ev ev xezalam ha ev. Saeta te xweş, mala te ava, tu her hebî. Xwedê pêxember ji we razî be. Merhaba ji te re. Ser çavra ser sera. Wey ser çavê te nav gulam. Xêratên ser çavê min re hatin law. Nav xêrê de bê gelek spas. Navê te çi ye? Navê te bi xêr? Eyşan. Xaltîka Eyşan. Qura law ez jî tenê me li virê. Zarokê min temam çûne Stenbolê. Em tu heb extiyar li vir manê. Erê Quran o gund jî bi min xweş e. Her roj divê were ez bêm welle nayêm law gund bi min Wî te çi bike ji wa dire neçe neçe gund xweştir e. Naçim naçim heyata xwe naçim. Ola tişt miştî tên law hingiya biha bûne û ew bûne. Daha te te viya bi çi qas sîsten dev xwe 10 milyona. Lê 10 milyon. Te kazê ji kur bînim. Û extiyarên li virê û tune. Çima li me wisa dikin? Kî wisa dike ka bi sebse ka. Wala navê nabêjim. Na Quran navê nabêjim. Ez bêm her kesî fêm kir. Erê. Wala la em çine catiriyê ji xwe re em çin tûzkê. Quran em çin pincarê ji îro niha demê her ro herin dalê herin dasina. Em ê tolka xwe weynîn û em ê çêkin têxin dolabê zarokê xwe re bişînîn. Qatixê xwe em hiltînîn ji xwe re. Û va tişta giş çê dikin ji zarokan re dişînin. Erê welle bi Wela tu pir jê hatîna xwe ha. An em extiyarin li virê, em te heb extiyarin li virê, ew jî te hebin. Em ji xwe re çav bikin mecbûr in em. Ez bêm zarokê we gundiya giş çûne bajara. Wele tev çûne û sebra min ku wan dera nayê. Vê der xweş e bi min. Erê wela xweş e, gund xweş e, hûn cîranê hevdû ne hemû hevdû nas dikin. Debrî dêra xwe em hiltînin û em dixwin, difiroşin. Ez qurban ne Firoşê jî. Erê Li wele min meyze, li min tu çima li min meyze meyze nakê? Em te firoşin. Wele Qur'an. Tu çi difiroşê mesela? Wele em nîskê difiroşin, genim difiroşin, ce difiroşin. Erdê wê çandinê pir hene? Ee, sed û tiştî heye. Ne donim. Ew ew wele o ji xwe re. Na xwe tu dewlemend î. Ê kaş ku dewlemend im. Wele ana. Na tu dewlemend î. Na na Qur'an ana kî 10 milyona bide min here cinetê. Ya tu dibê 150 donim erdê min heye û tu dibê mala tiyê min ê. Hûn çend kes in, çend mal in? Em sê mal in. Sê mal. E wele. Dîsa jî ji tunebûnê baştir e. E e baş e baş e wele baş e şikir. E baş e şikir em dixwin a em ji xwe re îdara xwe dikin û zarokê me karê helal ji xwe re dikin. Çi karê dikin zarokê te? E bi Quran heta par pêrar ji xwe re li ber destê xelqê bûn. Çi kar dikirin çi? Ava nexş mexşa çê dikirin. Karê tekstîlê dikirin. E îca pezê me hinik hebû me firot û dewarê me jî hebûn me firot. Me ji war şar me got gune ne bira ji xwe re bixebitin û ji xwe re bikine tikan tê ew bikin. Ew jî her ro fayî ji wan re tê. Her ro ew ji wan re tê. Qa digirin û davên ser wan. Xwe Çima ma qey tiştek qaçax dikin? Erê na welle nakin. Çima na xwe digirin ser wan? Ê de ka çima? Gava ku ew bin te kam çav kin. Ê Kurd li tu deverî rojek xweş nabînin ha? Kurd li ti deverî jî rojeke xweş nabînin. Diçin ku derê hema tiştên serê. Vê derê tev jî ket helalên, tev jî ava îsal 10, 15, 30 sal qediya. Rokê rokê dengê ewkeka xirabiya ti keskî nake vî gundî. Ê mala te jî mala wan jî ava. E welleh heyra. Karê helal ji xwe re dikin. A eva ev te heb extiyar in, ev te heb têtin te. Herê serê malê te heb mayê. Ne. E welleh. Îca hûn di navbera xwe de hûn çi dikin, hûn çawa demê xwe bi hev re derbas dikin, hûn li hev kom dibin û civata vedigirin wek berê yan na? Ê wele min cana. Wekî berê şev bi hêrik hebûn. Ne weka berê yê. Wele kes îdî naçe ba kesî. Ê çima? Ê Quran nizo. Ne weka berê ye te dî civa. Te dî em diçûn êvara jî em çûn şewbêrka. Şewbêrka xweş bû. Heta nîvê şevê em diman, em dihatin malê êdî wisa tune ye. Bes e qurbana te ez ê bêjim. Tamam xaltî gelek spas mala te ava tu here bê. Xwedê birakê te bêlê. Wele te tu dêrêj kir li min. Ê tu xweş tu xweş çûyî pê de ha. Ez qurbana serê te kam. Spas maliya. Temaşevanên hêja em îro bi hev re li gundê Sextê geriyan û li vê derê gihiştin dawiya bernameya xwe. Bi hêviya ku me demeke xweş bi hev re derbas kiribê heta bernameyek din dem baş bi xatirê we.